Îro 20 roj bûne ji 8 çile heta roja îro xelkên Bakur Rojhilatê Sûriye bê navber 24 saetên xwe şev û rojê xwe kirine yek li bendava Tişrînê li ber xwe didin. Rûmê ê rastî êrişên pir giran jî hatin, balafirên bê mirov û yê şer jî hatin lê ema bi israrekî pir mezin li bendava Tişrînê li ser bendava Tişrînê da ku parastina av û kereba xwe bikin, parastina bendavê bikin û li pêşî li karîsetekê bigirin ku ev bendav were rûxandin wê gelek ziyanên mirovahî bi xwe re bînin, ji bo pêşiya wê bigirin xwe feda dikin li vê derê nobetê dikirin. Zêdetirî 20 welatî jî şehîd ketin û nêzî 200 welatî jî birîndar bûn lê ema gelê me bi israrekî pir mezin nameyekê did ku ewana ji mirinê meztir in ew ê bi rihê seferberiyê bi rihê şerê gelê şoreşgerî li vê derê ber xwe bidin. Duh saet pênca de pêncê êvarê gelên Kobanê li bendava Tişrînê şahiya serkeftina Kobanê pîroz dikirin, dîlan digirin. Rastî êrişên balafirên bê mirov hatin di encamê de 14 welatî birîndar bûn jê di welatî birînê wan pir giran bûn. Lê ema rûgmê wê jî îro gelek êrişên derdora bendava Tişrînê çekên giran hene. Lê û baran jî dinê sare jî yê bi emir mezin jî hene. Lê ema gelê me bi israrekî pir mezin li bendava Tişrînê li ber xwe dide. Gelê me jî bi yekîtiya bi hev re hemû pêkhate bi hev re jiyan dikin, bi fikrê netewa demokratîk bi hev re li pêşiya ev êrişê ku tê kirin radiwestin.